Koçer mane legez û mîzxane. Ax mane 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 îro bê koçer mane îro bê koçer mane legez û mîzxane. Ax mane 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 îro bê koçer mane îro bê koçer mane legez û mîzxane. Zeman emir me sar kir ax koçera wir bar kir me da terka çayî xwe derd û kula me kar kir me da terka çayî xwe derd û kula me kar kir. Em xerîbin nabînin ele gezê nabînin xewnê şeva dikin qez dewsê wara bîr tînin xewnê şeva dikin qez dewsê wara bîr tînin. Ax mane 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 îro bê koçer mane îro bê koçer mane legez û mîzxane. Ax mane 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 îro bê koçer mane îro bê koçer mane legez û mîzxane. Xewnê da min tesel bû kalîna gar û berxa dixul xulî navê kaniya ew rewşa çawbaniya soma ku nava vegirtî bû xemla çawbaniya. Em çayê xwe bîr nakin wele tu car bîr nakin koma mêrxas mutace bi kulama vaşake rewş û xemla çayê xwe bi kulama vaşake. Te xêr ap can. Li ser çayê Murat in. Hûn çawa baş in? Zaf rast bin, şikir, baş. Apo can îro em bûne mêvanê gundê we. Em bivînin hûn çi kar û xebatê dikin, niha tu çi kar û xebatê dikî niha bira? Laliş TV ser çava radiye. Çavê te xêr ke. Ez karê der biharê dikim. Niha xaliya xwe vedidim. Biharê wekî em bireşînin cih. Me genim reşandiye xilas kiriye. Wa şîn dike de. Ha, genim reşîn. Wa, erê. Ev genimê min e. Xalî ye ez îro belkî evî zevî xilas bikim, sivê jî bikim zevî ke mayîn. Weke 30-40 hektar erd ez Bêcer dikî, bêcer dikim. Çane kare îsal genim, te ceh danî ber yan genim? Ceh jî genim jî. Heta jî datînim. Ceh jî min lazim e, genim jî lazim e. Genim dihêlim, bê para tam bê tişt. Ez genim dihêlim, nefer zarok dixwin. Ceh jî em dime heywan, heywan kok dikin. Dime çêleka çêlek şîr didin. Ma em ê bifiroşin. Baş e Apo can. Erê hûn te xêncî hekin ew heywan jî xwe dikin bez dewr. Eseyî. Gelek xwe dikin yan na? Na, çapa xwe. Vira tevaqa gund çan e. Baş e. Baş e. Apo can tu hinek li hûrgilî tu xwe bide naskirinê temaşevanê me hêja re kerem ke. Ez Mêralî Şêx ji Cambûşvanê Şêxê Şemsa û em mijûl me ser xaliyê û teknîkayê û heywanet çerçirin. Erê yanî tu te xwe xwendinê negirtiye tu te xwe re te. Na wele xwe xwendinê negirtiye çimkî Mecal tune. Mecal tune bûn. Mecal tune. Ez biçûk de xebitî me têva 50 sîsiya me têva 60 70 de xebitî me. Dem çend salî de çax biçûk bin xebitî me. Heta rojê îro dixebitim çerçirin. Hûn ji yêrê ji ku hatina cana û veha hê wirîne? Yalê Wanê Qersê Wan derê yalê ez rast. Me kalkê min derê hatibû. Kalkê min kal bû têkeva gelê îcar singê biçûk bû. Ew çû rema Xwedê. Min ev tişt nebihîstim tuştim kî derê hatibû. Rast. Ez ber xwe bêjim ew ne baş e. Vira gundê we dibêjin gundê Şêxa. Gundê Cambûşwana biçûk gundê Ethem. Kalkê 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 bide. Kalkê kalkê bide. Me kî vira 20 wextê dibêjin gundê Şêxa. Esey komeytayê we daniye komeytayê pê şîr hatiye dayînê dest û avê. Em sêmin beyê tune biye pê şîr hatiye dayînê. Şîrê heywanê wî mala wî. Ya derxistin kolak ew kolxoz gundê me Cambûşwanê çêbû. Pê heywanê wî, pê gomê wî, gawê wî, hespê wî, kêlekê wî. Ew em bijin pê teqela sêr kirin ha dewletê li xwe re. Çima? Hingê derxistin kulak sat kirin kê dewletî bû. Xwe hemliyê vî gundî bî erê? Aha. Hatiye virayî em bijin welî hatiye. Yanî wanê wan dere hatiye. Yanî xwe xwe pê şîr ew çêkiriye erê? Komeytayî pê şîr hatiye dayîn. Şîrê heywanê wî. Fîsbûkê Camûşvanê komek didan pê qeyntera peyê digotin qeynter dina ser milêxayê di vêrok pê ve darda kirî. Na gelek nizanin qeynter çi tê hesabê. Şîr ew dibin dikişandin ser mezele pê herî çê dikirin diyê wir datanîn. Apo can vira çiqa mal jiyana xwe dike hema gundê we de? Na weke sî malî maye. Berê çiqas gelek? Gelek wekî tema paş da bên bes 200 malî. Na giranî kî gila dîtine? Yewropayê tê Ursê tê? Na her cuya. Her cuya çune. Yewropa kêm lê Ursê de gelek. Ursê tê çi? Ursê tê Tilbîsê çune gelek. Bira zimanê êstikî ders didin çana baş e. Erê esey. Esey. Dibin re nêzîk dibin zarokê me. Erê erê erê. Bûka min xaxa derdê de wan zaroka derdê êskî pêşî kurê min day zoro dida me bûka min derdê de êskî gundê me û çiwan germesê avşên dibêjine avşên. Xwedê saetê bide te bira ha nigê me xêr be tu çi hekin jî diçinî bira xêr ser xêrê be tu dikarî dengê xwe bikînî te got xerîbê me dervanin heta dostmalî dervanin tu dikarî dengê xwe bikînî ha miletê xwe xerîbê xwe kerem ke na mecala te re. Bira ha wan dixwazim saet qewta baş bira bê qeziyan bê neziyan çavê me hevdu ziha be. Em hevdu baş sekin giliya, gilî baş. Na ew ji min dibihîn van giliyê baş şa dibin. Ez yokî wana bibihîm, bivînim em jî şa dibin. Bila Xwedê mirazê xwe bike. Xwedê saetê. Baş em xirab najîn. Bira. Me re kesek tiştek nabêje. Xaliya min e ya wî ye ya wî ye ya ez min niye ya ya ew ye na. Tiştê sa tune cem e. Feqîr nakine wotê ermenî me û xwe tiştê sa tune. Gelek baş Apo can. Apo can ev hema neviyê te erê ev baş. Neviyê min e kurê zor e. Dajo traktor min hinkî de traktora teze ye. Min xwe duê xwe tenê bajo hîç çek nake. Çend salî ye? 13. Ha, îda çi qewete çi be dajo? Par va pêler va dajo bi hinkî de. Erê. Xadê min razî bike. Hemû kîlometr bi kîlometr firot red kir eva anî ev ê teze. Eva hêse mecala wan dere dikarin bajorî. Kîlometr çetin bû nikaribûn hewna çetin bû. Ez tême zevî senim ana dajon. Dajon çila ez komekê dibim xwe min çi îşkola xwe nedikin min. Na îşkolê berê ewil îşkol paşê vira. Eva timê heye ev xebat lê îşkol wê destê wan here paşê nikarin hîn bin. Îşkol ran hîn dibin. Ji wan razî me nevî xwe hînbûna wan re. Yê biçûk jî eva jî Yê biçe laj ewlo jî zanê, beyta jî zanê. Xwedê min razî be. Abi can Xwedê saetê be te zaf zaf razî ne. Saet qewat te re dixwazim. Saet em rad ne daniştî bî. Razan saet qewata baş, lêhatinê baş. Rema gora apê Mîrza be, Mîrzayê Çolû. Rema Şîxadî lê be. Ew ew yek kir. Tiştekî sa kir wekî tu kesî nekiriye ne jî dikarin bikirana. Rema Şîxadî lê be. Em sax razî ne ji wî, kurê wî, neferê wan. Ev yek dexist em na dinya tam hev divîne. Em jî neferê me çolê hene, dewleta hene, ew hene hev divînin ew pê wekî. Xwedê sax be. Sax be. çermane legez û mîzxane. Ax mane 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 îro bê koçer mane îro bê koçer mane legez û mîzxane. Ax mane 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 îro bê koçer mane îro bê Roja we xêr birayê Soro. Ser çavê min rawetine. Çon in? Baş in zewrezin hûn çon in? Pak Xwedê saetê bide we. Birayê Soro em zanin wekî hûn vî gundî de kar û xebatek mezin dikin. Kerema xwe hûn wek şêwe kin çi kar xebatê dikin? Ez xwe xwe kar xebata derzdarçiyê dikim. Ez xwe xwe pênc salan hîn bûme. Xwe xwe wek psîkolog, hokêdan dibêjin. Bi zimanê êzikî ça ez nikarim bêjim. Ez xwe xwe dersdar dixebitim. Êdî ev a 12 sal ez dersdar dixebitim. Dersdarê sê gunda dixebitim. Nav sê gunda de dersê didim. Piştî sportê dîsa dersa jî didim. Xwe xwe ji gundê gundê Rêya Teze, Camûşan û Avşên ders dida. Niha jî Şênkanê ez dersê didim. Dersê zimanê êzikî didim? Dersê zimanê êzikî didim belê û dersê zimanê ermeniya jî didim. Erê. Zarê zarokê êzdî ça nêzîkî zimanê dayika xwe dibin birayê Zûro? Gele baş, gele baş nêzîk dibin. Xwe xwe ji ewna fikrê xwe de ji ewna dişmîş dibin. Wadê zimanê êzdikî esey ye miletê me re. Çimî berê kitêb tune bine, berê mecal tune bine. Lê şikir ev vê qurnê de kitêb hene, xwendin em dikarin pêş de înternet heye, têl de ketine em dikarin gele Tişt pê înternetê ji pê bihesin lê niha we bê kitêb hene zarokê me gele baş hîn dibin zimanê êzikî. Em bên hûn çi dibînin pêşa rojê wan de? Ez pêşa roja wan dibînim gele baş. Çimî ez xwe xwe razîbûna xwe didime dê bavê wan we dê zarê xwe gele baş hînê kulturayê dikin, çanda êziyê dikin û hîn dibin gele baş bîna berê hîn e berê hinekî Bar bikin hinekî başqe bû. Çima başqe bû? Çimî xwe xwendinê negirt. Lê na şikir, şikir ez şikirbûna xwe mala Xwedê tînim wedê zarê êzî xwe xwendinê digirin û gele zarokê êzî hene wedê niha hîn dibin. Mesele xwendina bilind de hîn dibin û em gijî wana nas dikin. Pêşerojê de ez texmîn dikim wedê wê her tişt baş be. Tenê ez dixwazim miletê me re wedê hînbûn hebe. Hînbûn hîma ase zar pey seva zarê xwe dişpîş bin. Pêşerojê re ew me lazim e. Çimî kal û bavê me tevî jî gaman bûne, şivan bûne, me em gijî dikarin ew tiştî bikin. Lê xwendin ew ase ye miletê me re wadê em bikaribin navê milet bilind kin. Birayê Zoro em zanin wekî em bên gundê we gundê Êziyê ye lê gundê we de merî navdar heye em bên wekî Êzdî bê û navdar e em bên yan jî wekî çûye remê. Belê. Gundê me de meriyê navdar gele heye, nivîskarekî gele camêr heye, Şikoyê Hesen nivîskarekî gelekî baş bûye, ji gundê Camûşvanê bûye, gundê me bûye. Niha rast e nivîsara wî tune, kitêbê wî gelek kêm in, em nikarin dest bi wekî em bixwînin, şîrê wî bizanibin yan ne em bêjin pêşa roja me re zaroka re şirove kin. Lê pê înternetê bar bikin bikaribin tiştekî derxin wekî em bêjin lêkirî be nivîskar. Esa jî hebûye grûpa Sîpan, Sîpan ansambl berê bû, ew grûpa muzîkayê bû û Ema xaxa xalê min, xalê min rehmetî Şêx Miraz ji mala Şêxê mala Cinter, ew xaxa jî ji wê grûpê de bû. Gele baş bû, em bêjin grû ema ew kilama ew ê Sîpan Sîpanê xelatê ew xaxa xalê min tev grûpa xwe lê kiriye. Ez ji wana bar bike çend kes çûne rema Xwedê, rema Şîxadê wana be, kiyan sax e, saet qeweteke baş wana re dixwazim. Rastî jî niha Em gelek tişt dikarin ji wana hîn bin, yê ku xwe dengbêjtiyê dike dikare em bêjin pê ew wana rê rêça wana here. Birayê Zoro wekû wekî Şikoyê Hesen kitêba lê kiribû û niha ew kitêb nayê destxistinê, bona çi nayê destxistinê? Ew kitêb nane destxistinê seba wê yekê çimî nivîsar hebîye berî niha nizame ez nikarim ça destxim ne Mekteba de heye ne jî em bêjin ewa de heye cihê kitêbxana de hene wekî em bikaribin dest xin û zarokan re şirove kin. Tune lê pêşerojê de ez difikirim adê wê bar bike. Wê bê çêkirinê yan wê bê dersê hebe kes ve bê cemane wê hebe û em ê bikaribin zarokê me re bine kifşê ka Şikoyê Hesen çi kar xebat dikiye bona miletê. Zaf razî me birayê Zoro. Birayê Zoro em derbas ser pirsekî baş hatin. Vî gundî de kê êzdî ne yanî tifaqa we çi cûreyî tevek? Vî gundî de bi nelî vî gundî 30 mal in. Em hev re gele zaf em bêjin şê mala şêxa jî heye, malê pîrê jî hene, mala malê mirîdxanê jî hene. Ez saet xewfeke baş dixwazim gundê Camûsarê ez jî miletiyê re. Tifaqa me gele baş e. Em şên şayê hev in. Wexta tiştekî hebe wexta gunda yan tiştekî lazim e wekî bê kirinê ese em gişk wek merîkê em top dibin ew ê pirsê safî dikin saet qeweteke baş dixwazin mezinê me re îro pê wan şîretê wan mezin a mirîdxanê pîranê yan şêxanê em gele em jî wan şîret me xwe re li ye û em dine zarê xwe çimî berê digotin camûşana mezin camûşana biçûk camûşana mezin Hema ev gundê me be Camûşvana biçûk Elegez be. Camûşvana çima Camûşvan? Camûşvan sala 1800 xilaziya 1800 ê de hate Zimanê Êzdikî ye erê Camûşvan. Erê. Zimanê Êzdikî ye. Camûşvan. Ez were rast bêjim ez nizanim bal bikî nikarim cewab bidim cewabê pirsê Camûşvan. Nikarim bêjim. Lê ez zanim camûşana mezin hebe ya biçûk hebe. Niha hêmlî ev camûşan kî em waye ev ema gundê Şêxa biye, Şêxan ye daniye, ew kometayê jî wire ye. Ji re digotin gundê Ethem. Me Ethem, Nasir birê hebûne. Ew jî wek ça kalkê, kalkê bavê min biye. Rema Şêxa dê camêrî be wedê îro em vî gundî de dijîn ça wek bira, ça heval, tevhev em gişk Gundê me gundekî gele baş e. Ez dixwazim ev tifaqa gundê me de hemû gunda de jî hebe. Şikir hemû gunda de jî heye. Ez dibînim ev 11 gundê dora Elegezê gele baş in. Wisa jî 11 gundê Êzdiya tevî ku bûne yek. Reîsê gund apê Casim e. Silamê silamê min şîrin jê re heye. Saet qewet be. Gele baş e. Zaf tişt jî îro Elegezê de tê çê tê çêkirinê de bo zaroka bo sportê ve manka partê têne çêkirinê de bêjim em bêjim me re êdî cefayî ne em îro zarokê xwe bibine 30 kîlometre yan 40 kîlometre dûr wadê zarê me hene manka partê yan hene ser sportê. Laliş TV jî ser çavê min re hatiye. Bira Xwedê bike em timê rasthatina me bona aha derecê derecê baş be. Bira Xwedê bike ev Laliş TV her ciya bigere. Em pê nas bikin miletê xwe, hevalê xwe, hogirê xwe. Îro pêşerojê de me re lazim e wedê zarokê me bizanibin ka êzî ku dimînin, wê ça derbas bikin, çanda xwe ça derbas bikin, eyd û erefatê xwe. Saet bin qewet bin. Kê here waxa Titwanê wê bivîne çayê Sîpanê Cêwarê Siyabend û Xecê Xeml û rewşa Êzîdxanê Sîpan Sîpan romê wê dam Bilind bedew çayê Êzdiyam Hero her gav bîra me dam Hero her gav bîra me dam Sîpan sîpan romê wê dam Bilind bedew çayê siyam Hero her gav bîra me dam Hero her gav bîra me dam Sîpan sîpanê xelatê Warê te warê cinetê Axa te axa qudretê Cê Siyabend û Xeçê Sîpan sîpanê xelatê Axa te axa cinetê Warê te warê qudretê Cê Siyabend û Xecê Sîpan sîpan romê wê dam Bilind bedew çayê siyam Hero her gav bîra me dam Hero her gav bîra me dam. Roja we xêr Metê can. Ser çava liya can. Çan in? Pak in liya can. Hûn çan in? Pak in. Pak Xwedê saetê bide we. Metê can Metê can kerema xwe hûn ê xwe bidine naskirinê. Xecê ye navê min liya can. Meta Xecê hûn bûka vî gundî ne? Erê, 37 sal em hatine vî gundî bûk. Erê, hema tu ji bûkek ji gundekî başqeyî hatî vî gundî bûk? Ez ji gundê Dalarîkê hatime vira bûk. Me çend rewşa gundê we çi cure ye? Vê vê deqeyê em bên çi cure? Pak, baş, gundî, heyf. Bîna berê nîne, ça cînar diçû malê cînar, heyf, teve baş. Naka dîsa bîye her kes xwe re, mala xwe. Asa. Lê çima hûn dibêjin cînartiya berê nîne bona çi? Seb hatiye gihastinê nûna berê nîne. Naka her kesî de hez dike bixebite seva xwe, mala xwe, başqe. Asa. Min fehm kir. Me tê çend, me tê çend hûn bi çi vê gundî mijûl dibin, bi çi kar û xebata xwe dikin? Her zarê min, her kurê min dixebitin. Asa em jî tevana dijîn. Lê em bên wî gundî de bi çi mijûl dibin? Xebat jî heye bêjim çandiniyê dikin, genim diçînin, ceh diçînin, debarê didirûn. Yanî. Asa heywan xay dikin. Her kes bê cûrê xwe. Yanî bayê wana rind e em bên wana re dest dide gundiya re we re. Erê çima na? Xwe re rind jî dide birin her kes seba xwe dixebite ebûra xwe dikin. Erê gundê we de tenê bi heywanek ji bê xalî mijûl dibin. Erê. Me te cana bên gundê we de tenê êzdî ne yan miletê başqe jî hene? Na gi êzdî ne. Berê malek hebû ew jî naka derketine ji gund. Temam êzdî ne. Naka jî gundî gele çûne û sêta haqa nemaye cimat. Belkî 30 mal mabe yan nemabe. Lê em bên erf edetê êzdî êzdîtayî çi tê xaykirinê? Dîs normal cem zaf normal tê xaykirinê. Dîsa bîna berê zaf baş liya cem. Çimkî vira gelek êzdî ne bûn û em wê pirsê da we. Erê. Zaf baş in êzdî vira gele baş. Tivaq hev re. Rojxêra te Apo can. Ser çavê min rahatî birê min. Hûn çan in baş in? Pak Xwedê sihetê bide we. Bira nigê min qapî we xêr be Apo can. Zewra ser çavê min rahat be birê min. Em bernama me ji gund hetanî gund e îro em bûne mêvanê gundê we binda qeza û baranê. Bûne mêvanê gundê we me bivînin miletê me ça vira kar û xebatê dike ça jiyana xwe dike. Tu jî ça reysê gund ez dixwazim bivînim hûn cimat ça kar û xebatê dike çiva mijûr e hûn berê reysê gund bûne kerema xwe çend gilê. De emrê gundî kê hûn gijî zanin çan e. Cimata wî gundî xebat tine paşî wereşandina dewleta şêwrê gij derbasî ser xaliyê û heywan bûne. Kar û xebata wan ew e. Eknê xwe didin datînin û mala xwe ve mijûl dibin. Li xebatê ser wereşandina paşî Swêdê, Swêdê de xebat hebûn, hingê soxoz hebûn. Her yekî xebata xwe dikê niha jî wekî kîjan pê re dike dikare xebata xebata dewletê de jî mijûl be. Lê hêmlî xebata gundîtî ve mijûl dibin. Tu xêncê reysê gund te re ders jî nede? Ez pêşî ça Min xwendina xwe xilas kir, ez derbasî ser xebata Usûmnaranê çûme Usûmnaran. Min ders Usûmnaran a Aragazê ye ya tîva 77 a, nomêra 77 a, tîva 84 a heta salê nodî ez wê derê xebitîme, 83 de heta nodî. Min wê derê dersdartî kiriye. Paşê wê yekê derbasî mekteba gundê Camûşvanê bûme. Bira jî weke sê sala xebitîme. Paşê notisiya derbasî ser hatime bijartinê ça serwêrî gund. Bira tu çi ders bide ders? Dersê milet dida. Dersê ziman. Ziman, dersê ziman dida. Û paşê wê yekê jî hatime bijartinê. Ça serwêrî û para gundê Camûşanê. Hûn yêrê hûn ji ku hatine vira û jin hêwirîne? Em yêrê ji Wanê hatine kal bavê min. Kal bavê min kalê kalkê min ji Wanê hatiye gundê Qûçê. Hûn hatine ji gundê Qûçê û Hêwirî ne? Em Hêwirî ne pêşî Mîrekê, gundê Mîrekê. Kuraptiya me Mîrekê bûye. Kalkê me hatiye xwe kuraptiya xwe girtiye. Paşê derbasî gundê Camişvanê bûne. Niha me dît vira Camişlû tê Camûşvan. Çima gotine Camişlû? Pêşî ewa wadê dewleta Şêwirê pêşî Camûşvana biçûk dihate hesabê ewa gunda. Camûşvana biçûk. Elegez pêşî ne Elegez bû. Ew pirsê Elegezê ne baş em dikarin bêjin. Camûşvana mezin bû Elegez. Lê paşê eva jî gundê me jî Camûşana biçûk bû. Paşê navê wana hatine gihastinê, nav gihastine gundê me kirine Camişlû. Yanî Camişlû ev pê zimanê me ye ne? Pê zimanê me nîne. Eva ne xebera me ye. Ya xebera dibêjin ya Tirka û ya Parsî kewne. Ca, Camûşlû ne zimanê me ye û ne xebera me ye. Vera na çiqa mal jiyana xwe dike? Heta 30 mal maye. Heta werhişandina dewleta Şêwrê heta êdî gihîştibû 45 50 malê. Hingê cimata gund 300 Binelî gund 320 gund e. 320 gund hebe. 320 merî dijî tu gundî de. Navê Yewropa Rûsê te. Gişk derbe û telebext re gişk hev bela bûne parê paşî were reşandinê herekî çercîkî hêw kî derê jê re dest de kî derê jê re lê hatiye wê derê jî hêwiriye. Niha tu Heta gundê me zaf Rûsyayê niha derbasê Rûsyayê bûye dijî yê Gurcistanê. Di çûyîn hatina me tev Gurcistanê zaf hebû. Miletê me zaf wê derê jî. Lê paşî wereşandinê kir derbasî Ewropayê û Rûsyê te Rûsyayê bû. Niha tu tiştek kar û xebata nakî? Dersa nadî, reysê gundî nî? Derbasî me xebatê derket me tîvayê niha malê mala xwe ve heye. Mala xwe mijûl im. Erê biçin em zav razî ne. Li ser çavê min re. Tu dikarî pa dengê xwe bigînî miletê xwe, xerîbê xwe kerem ke. Mecala te naye kerem ke. Ez pir silavê şîrin miletê min dûr nêzîk kê kî derê ye pir silavê şîrin milet re bira sihet qewat bin bira bextewer bin bira tenê pêşkevtin û serkevtin miletê xwe re dixwazim. Tenê bira hîn bin ziratê wan bê qeziya bin. Sihet qewateke baş dixwazim û edlayê wan re dixwazim. Edlayê de bijîn, xêr û xweşiyê de bijîn. Zav razî ne xatirê te biçin. Ê ser çavê min re hatine. Ji we xêr mete? Xêr ser çava ratî, ser sera ratî. Çawa in? Pak, baş, safir in. Mete can kerema xwe hûn ê xwe bidine naskirinê. Ez qîza mala Cinter im, qîza Şikoyê Şêx im. Em vira dijîm, him qîza gund im, him bûka gund im. Çend sal e ne hûn bûk? Eva êdî 48 sal e. Ez bûka vî gundî me. Ez sê qîz kurekî me heye. Şikir vê rojê re. Zaf bextewar im ji kura de jî ji qîza de jî. Hemû tişt pak, baş, zaf rind e. Xwedê xwe ke Mete can. Mete can em bên gundê we de gi êzdî ne hûn diçin tên hev re çi cure ye? Zaf baş. Esa tifaqa me êzdiya vira gund temam hev rin, teva baş in, malê hev, hemû tişt çi lazim e eyd, erefat, nanê midya. Mete can hûn we got wekî hûn şêx in, hûn kîjan şêx? Şêxê mala Çilter in, şêxê mala Reş in. Ber malî tên, ber malî diçin, dînhar têne ber malê, pak dibin, yê bê miraz tê miraz dizvire mala xwe. Sav baş gi destê me ye em kişkîş tew nexweş a ewa gi destê me ye em dikin. Rojê çarşema tên pêşema qurbanê şerjê dikin lê da diçine mala xwe. Erê we bona ziyaretê ji xeber de bin Ermenistanê ziyaretê me hene hûn tên ber ziyaretê em bin. Ese ese lê ziyaretê me ne bira reme gora Mirzayê Çolo be neyînke kesa dexse dinyayê kê nikare wekî bê ber ziyaretê. Em kijî tên malê ve derî dadidin roja sala ziyaretê 29 sentyabrê em gişt ber ziyaretê ne. Hûn ça şêx, hûn ça dibînin bên rê û rizm wekî ziyaret hatiye çêkirin çi hatiye guhestin nav êzdiya de? Daha şabûn, daha eşq, daha rind, daha me gi hev nas kirin. Ji hemû ca welata tê em gi êzî hev nas dikin. Berî me ku zanibû êzî kî derê hene, kî derê tune ne. Niha şikir vê rojê re. Reme gora Mîrzayê Çolo be. Hemû ca, hemû ca jî em êziya divînin, em êdî gişka nas dikin. Kê kî derê dimîne, kê ew dibe em gişka jî nas dikin. Erê me ti çend yanî ew em bin pira ye ne me êziya re em bin êzî welatê başqa rasta jî êzî Ermenistanê re ça bijî bû pira. Erê eselî ça bû pira lê pira rema gora Mîrzayê Çolo be hemû tişt sakiyê wekî em gişk hev nas dikin temamiya dinyayê hev nas dike Laliş TV deqe deqe didî ser em hemû ciya divînin. Erê. Wî çaxê em bên wekî ziyaret çênekiribûn diçûne ber em bên dawetê xwe dibirine ne ber dêrê Ermeniya ne. We hûn ça wê Me nebiriye ber Ermeniya tiştê sa tune ye lê te niha şikir êdî lalş TV hatiye çêkirinê bûk zavê me dev zirnê me temam şabûna me gişk ber lalşa me ye hêç mezînê ye. Gişk em lê ber filan niza me nebiriye em tiştê. Na dixwazim bêjim hebû nêzdî wekî de ziyaret tune bû gerekî cîkî bibirane ne bi Erê erê hemikî divirin lê nedivirin îyo divirin lê lê em me ev ya lê me qe vavşên ber ya filan milan ermeniya neçiye lê em laliş tîva me şikir çêkiriye em diçine ber dewatê xwe berdikin bûk zavê me diçine ber zav baş e. Em şane, esa şane her Xwedê bizanbe. Bira Xwedê komeka we gişka be. Bi rastî jî tiştekî baş e lê Zaf şabûn e. Lê em bên hûn çi emrê xwe hûn emrekî mezin e hûn wisa zane ne. Em bên hûn ça dibînin rewşa miletê me, rewşa êzdî me çi cûre ye em bên niha? Zaf baş e. De rewş niha çan e? Berî Giş Kayastanê de diman, gi cem hebûn, gi ew hebûn. Ne niha her yekî çe weletekî, çe Ewropayê ew bûne. Lê dîsa em pê laliş dîvîn, ew nefer e, ew mesela ew ê temamî divînin cimeta xwe Êzdîxanê. Bira Xwedê saet qewata Êzdîxanê re be, laliş dîvê re be, isa dike temamiya çi kî derê kê heye Êzdî, em gişka nas dikin, gişka divînin. Erê, wekî wekî we got wekî nivî miletê me çûne welatê başqe, em xwe xwe jî zanin. Lê em pê tixmîna we çima diçin welatê başqe? De êdî ez çi zanim, îdara wan nabe, ez çi zanim ê direvin, şer e, dew e, her kes xwe re çi zanim. Helbet tinebûnê dabûne revîne, pêş de çûne, niha xwe merî naçin, niha cimet nîvê zafê êdî xwe hayastanê digire. Niha têne Hayastanê, dîsa têne ser mala xwe, dîsa têne ser hebûna xwe. De êdî. Lê xerîbê we hene wekî derve dijîn? Erê ça xerîbê me zaf hene. Ez dengê xwe xerîbê xwe re, xwişka xwe, xatûn re dişînim. Çiqa mal bavanê min lê nîgratê hene. Bira Xwedê saet qewatê bide wana, emrê dirêj bide wana. Issa ji riya wan rast be, issa ji hûn ser çavê me re hatine, bira rama gora Mîrzayê Çolo be, hûn sihet bin, qewat bin, hema ha timê nava cimeta Êzdîxanê de bin, em gişk weşamine wekî hûn tên nav cimeta me digerin. Zaf razî me merdê can, Xwedê sehet qewete baş bide te. Xwişka min di navê xwe min re bêjî? Navê min Leyla ye. Leyla can çend sal î? Ez yanzdeh salî me ketime danzdeh. Erê tu çi mektebê? Erê koma şeşa me. Rind hîn dibî? Erê. Mekteba we de zimanê êzdikî heye? Erê. Rind hîn dibî tu çi zimanê êzdikî dersê? Erê. Erê helbesta yan şêra zanî bê zimanê dayika xwe? Erê. Kerema xwe tê me re bijî. Roj qibleta me ye, zimzim heca me ye, kaniya spî mora me ye, şişin meferê me ye, tawsî melek şade û îmana me ye. Zan me dîsa zanî? Erê. Kerem ke bêje. Ez jî êzdî me. Ji dînê xwe zev razî me. Ez ji lalişa nûranî derketime. Kaniya spî lalişê de me.